Silav roj başê var baş hevanno pirsa we di cî de ye. Çima Amerîkayê em di cî de hîştin? Çima em tenê mane? Çima İsraîlê di derbarê Kurdan de tu daxuyaniyekê neda di nava hefteyekî komkujiya li Helebê de. Bana tiştên balkêşin. Welatên Ewropayê çima dengê xwe nekirin? Ka 10 salan em hevpeymanê hev bûn, em hevkarê hev bûn, li hember Daişê em tê dikoşiyan, em dost û şîrîgê hev bûn. Ka li ku derê maye dostaniya me? Amerika'yı çima pişkirî nedame di şerê li hember Daişê de îsal niha doh pêr Amerika'yı çima destur da ku ew zîndana ku dê hezar Daişê lê bûn hemî bertaraf bibe û serbest were berdan ew zîndan hilweşe malbatê wan serbest werin berdan çima hemî sebebî wî hevanno îddiayekî pir balkêş heye serokê saziya mafê mirovan Sor Rami Abdurrahman îddiayekî balkêş avitiye holê ka em binirin mesele çi ye? Teklîf li Qesedê hatiye kirin. Ji bo li hember heştî şehbî şer bike, heştî şehbî hêzeke çekdar e li Iraqê ji aliyê dewleta Îranê ve tê destek kirin. Ev şîî ne. Amerika, İsraîl, welatên Ewropayê xwestin hêzên Kurdan li hember şîiyan bikar bînin. Lê Qesedê red kiriye. Ev îddiaya Rami Abdurrahman e ez dengî wî ser ekranê. Dewleta Tirkiye çima erê kiriye? Derdê dewleta Tirkiye ew e ku Kurd diya xwe nebîne. Derdê dewleta Tirkiye ku li hember Îranê şer bike tune. Derdê dewleta Tirkiye ku heştî şehbî tune bike nine. Yek derdekî dewleta Tirkiye heye ev projeya ku İsraîl û Amerîkayê Ewropiyan hazir kiriye ji bo Kurdan li hember heştî şehbî bikar bînin. Dewleta Tirkiye jî destek daye vê projê. Ew e. Kurdan red kiriye hevanno. Çi bû ev teklîf pêşniyazê Colanî hatiye kirin, Colanî qebûl kiriye. Çi qas çeteyên dewleta Tirkiye hene. Çi qas bermayên Daişê yên li zîndanan hene divê serbest werin berdan bi tevê hêzên Colanî re bibin yek li hember hêzên heştî şehbî ên dibin desthilatdariya Îranê dibin kontrola Îranê de dibê şer bikin. Ji ber vê yekê Amerîka aniha ji bo Kurdan ceza bike, ji bo Qesedê ceza bike piştexwe pêve kiriye. Çima? Ji ber ku em nebûn çekdarê wan. Em nebûn xulamê wan. Ji ber ku me serî dananî li ber wan. Ji ber ku me red kir ku em bi birayên xwe ê herêmê re yan jî bi milletên here dev ji birayî jî berde. Bi milletên herêmê re me red kir em bikevin nava şerekî. Niha ez vê îddiayê hema bînim ser ekranê ve ya hevanno ne îddia min e. Ev îddia ji ber ku anha ketiye çapê meniyê ji ber ku Rami Abdurrahman eşkere kiriye êdî anha malê her kesî ye. Ev îddia ez anha bînim ser ekranê boya bidim gudarî kirin û çi jê fehm dikin? طلب من قسد أن تقاتل الحشد الشعبي العراقي، فقسد قالت نحن مهمتنا داخل أراضي سوريا، على ما يبدو بأن أحمد الشراع قال نحن نقاتل الحشد الشعبي العراقي، فسحبت قسد من دير الزور وسرمت هذه المنطقة لأحمد الشراع وقواته. لنكون واقعيين هذا هو الحال. على الحكومة العراقية أن تحمي حدودها من الدواعش الإرهابيين الذين يدفع البعض، يعني قد يدفع البعض منهم باتجاه الداخل العراقي. واقعي طلب من قسد أن تقاتل الحشد الشعبي العراقي، فقسد قالت نحن مهمتنا داخل أراضي سوريا، على ما يبدو بأن أحمد الشراع قال نحن نقاتل الحشد الشعبي العراقي. Evet bêjim qey hat fehm kirin. Hevalê ku Erebî dizanin ji xwe fehm dikin, hevalê ku Erebî nizanin ji were bêjim. Ew tiştek ku gava din min ji were got, ew e hêzên Amerîkayê tabi ew her tiştî eşkere nake, lê em dizanin dibin peymana li Parîsê de ev mesele ev pêşniyaz derdikeve. Peymana Parîsê ku di navbera Şamê, İsraîl, Amerîkayê de welatên Ewropayê de hate îmze kirin. Macron bawekî vekirî piştgirî daye vê meselê. Qaşû ew jî dostê Kurdan bû, Almanya di nav daye. Derdê wan ew e di şerê li hember Îranê de pêşî çi bikin? Pêşiya xwe vekin. Çi qas hêzên girêdayî Îranê hene yan jî hêzên belkî eleqa hêz hene eleqan bi Îranê tune tenê ji ber ku şîî ne divê werin tunekirin. Yani xwestin şerê li hember şîiyan bi destê Kurdan bidikirin
لê Kurd neketin wê xefikê. Kurdan red kir li heremê bibin şervanên Amerîkayê û li hember Şiiyan şer bikin. Sibê du sibê Amerîkî ji vê derê derdkevin diçin. Kurd û Şiî heta xweşe li dünyayê ew ê barin hemberî hev, ew ê bibin dijminê hev. Biryarekî aqilane ye eger tiştekî wisa rast be, biryarekî pir baqil e. Anha çawa ku destpêkê hevan li Helebê jî li Sûriyê jî Kurdan red kir li hember Ereban şer bikin, ew jî biryarekî rast bû, lê nesekinin. Amerîkayê pêşîl wan vekir, ji ber ku ev dînê edel û bedel ê li ser hikûmdariya Amerîkayê, Donald Trump dînekî edel bedel e. Yani insanekî perî wî hebe nayê manê dewlemend e, nayê manê ku xwedî aqil e, insanekî dîn e, lê xwedî pere ye. İnsanekî bi temamî ji exlaq bêpare weke rayedarên dewleta Tirkiye, weke dewleta cîranê me. Niha hevan no. Ev mesele ez dibêjim wê were lêkolînkirin. Rayedarên Qesedê dikarin vê meselê zêdetir eşkere bikin ji ber ku tiştekî veşartî êdî nemaye. Çawa di peymana li Parîsê de Ramî Efterrehmanî da dike. Di peymana li Parîsê de biryar hatiye girtin. Yani gotiye Qesedê şerê li hember Şiiyan red kiriye, colanî gotiye ez qebûl dikim. Qas bermayên çete hene hemî bikartîne. Ji ber vê yekê pispor di wê qenaatê dane ku colanî demborî ye. Colanî wê zêde ser hikûm nemîne. Çima ew ê bi goyê wan bigirin, li hember Şiiyan bidin bikaranîn, bidin şerkirin. Paşê jî di dawiyê de jî ew ê werin tunekirin. Aqil mantık nagire insanekî weke colanî, insanekî xwedî vê hişmendiyê, mirovên xwedî vê mantıqê li ser desthilatariya Sûriyê bimînin. Cewherê Sûriyê, sosyolojiya Sûriyê dest nade ji bo colanî û hevalê xwe li ser hikûm bin. Nemimkün e. Mesele çi ye? Mesele İsrail, Amerika û Avrupa van insanên kevneperest bikartînin li hember Şiiyên li Iraqê rêve dibe, paşê jî bi xwe êrişê serî naydik. Niha şerekî qirêj e. Em weke milletê Kurd hilweşîna vê rejîma li Îranê dixwazin, erê em dixwazin. Şerê Kurdan ê li hember rejîma Îranê ji xwe heye wê bidome. Lê ne bi destê van hêzên desthilatar Amerika û İsrail û Amerîkayê. Ne bi destê wan. Yani armanca wan ne ew ku Îranê hilweşîrin û ji Kurdan re heremeke azad ava bikin. Xuya bû. Heta ku tu ji wan re xizmetê bikî ancak ew li cem te ne. Tu xizmetê nekî ji wan re ew li cem te cih nagirin. Veya ispat bû li Rojavayê Kurdistanê. Hevan no, ev iddiayekî em ya datînin aliyekî, yani hemî her tiş rûnişt. İsrail çima aqwasa bêdeng ma, Amerika çima hem dihêle çeteyên Daişî ji zîndana serbest werin berdan, ji ber ku ew ê bikar bînin li hember van heştî şehbiya û hêzên Îranê, û hem jî pişta xwe Kurdan wan dike. Kom ku jî, mon ku jî, çi heye, çi tune, xwîna Kurdan dirije, Amerika bêdeng e. Nakeve parîkê jî. Çima? Trump bi tevî Tom Barak ew ê xulamê Tirka ketiye xizmeta Tirka tamamen çavê xwe ji vê meselê ra girtin. Nexema wan jî xwestin Kurdan ceza bikin. Mesele ev e. Lê Kurdan çi kir? Li her derê cîhanê rabûne serpiya, li Ewropayê, li Tirkiye, nusay bînî ro derî perem perçe kirin, dîmen hene ji başûrê Kurdistanê, însan ketin rê hatin Rojavayê Kurdistanê. Kurdan nîşanê dünya alemê da, belkî her şerekî ji xêrekî re dibe wesîle hevan no. Ya ji her şerekî de xêrekî heye. Tabii em rêz û hurmetîn bibîr tînin hemî şehîdên xwe. Gelek însanê me dîl hatin girtin û hatin qetil kirin. Anha şer û pevçûn pir dijwar e, lê divê em nexapin. Anha serçete colanî pêşniyazekê nû aniye ji Kurdan re. Divê em amade ne em nekevin bajarê Kurdan, em amade ne li ser hesekê bu ara rûnên dora masê. Dîtin Kurd serî rakirine, dîtin ku Kurd êdî bi tu şiklekî peymana bi Şamê re qebûl nakin bu ara rûnanên ser masê. Hele divê dewrê de qet nemimkün e.
ya divê em vegerin beriya şerê li Helebê, Colanî weke dewleta Tirkiye çoktin, lêborîn bixwazin, özür bixwazin, her tiştî telafî bikin, wê demê mirov dikare vegere ser masê li bi şertê ku mirov mutlak federasyon. Yani işê me û işê Şamê bi hev tune. Dibin weke du dewletên ji hev cuda. Yani çi işê me heye bu ara. Hevanna. Niha ew ji ber vê teoriya gavadin hûn ê bibêjin dewleta Tirkiye çima têde cih kir. Derdê dewleta Tirkiye min ji were got ne İran e, ne heştî şehbiye. Derdê dewleta Tirkiye tamamen Kurd. Dewleta Tirkiye ev projeya Amerîkayê qebûl kir. Ji bo ku çetê xwe bide Amerîkayê, çetê xwe bikar bîne li hember Şiiyan, divê dewleta İranê bizane ve ku Türkiye ne dostî wan e. Dewleta İranê divê anha acilen mafê Kurdan bide. Yani anha divê merû bi İranê re bikeve tekîlê, merû vê yekî îspat bike, merû bibêje binêre. Dünya li hember tê ye, dewleta Tirkiye li hember tê ye, hemî dek û dolab amade dikin. Divê tu anha federasyonekî ava bikî, heqê Kurda bidê di rikê Tirka da. Ji ber ku İran beriyan ha eşkere kiribû ku em wextê mafekî bidin Kurda, Türkiye xwe aciz dike. Anha idî bila aciz be. Yani ez bixwe şûna İranê de bim, ez Kurdan dîrek weke dost îlan dikim û serxwebûna wan didimê. Anha acîle. Hê hil neweşiye. Veya tiştekî ez dibêjim qey giring e. Ez vî hema dayînim hevano. Tiştekî din bînim ser ekranê. Bu yerên bi vî şeklî çêdibin. Niha deqekî نەکەن سەلاو سەرچاو بۆ ڕۆژاوای کوردستانە ڕێی بەڵێ بۆ ڕۆژاوای کوردستانە ڕۆن ئەمانە مناڵی تۆن ئەمانە مناڵەکان من ئاتون خۆحافیز دەمنکەن ئەوانە گەڕێنەوە بۆ ماڵەوە زیاتر چی وای لێ کردووی کە ماڵ و مناڵت بەجێ وێڵی تۆ بڕۆی پارێزگاری لە ڕۆژاوای کوردستان هەستی نیشتیمانی وای لێم کردووە ئەوانش ئەو مناڵ و کچ و ئافرەتانە و پیاوانەی لێن وەکو کچ و کوڕ و خوشک و برای خۆم سەیرەکەم هیچ فەرقی وەسیێتە چییە بۆ مناڵەکانێک کە ئەمڕۆ لە سلێمانیەوە بەرەو ڕۆژاوا پارێزگاری لە کوردستان زۆریان پێخۆشە زۆریان پێخۆشە ئەوان ئەگەر مەکتەبیان نەبوایە ئەوانش مەبێت لەگە خۆمە وەسیێتە چییە بۆ مناڵەکانێک کە ئەمڕۆ لە سلێمانیەوە بەرەو ڕۆژاوا بەڕێ دەکەویت وەسیێتم ئەوەیە چی دەڵێ بۆوانەی کە زۆر جات من گەڕامەوە یان نەگەڕامەوە باشێوەیە بوو وەسیێتم ئەوەیە بۆ هەتا لە ژیان ماون بۆ یەک دەقەش خیانەت لە خاک و نیشتیمان نەکەن چی دەڵێ بۆوانەی کە زۆر جات دژایەتی شەڕڤانە rewşa me bi vî şekliyê ez dîmenekî din jî nîşanê me bidim. ئەوەمەیە بەڵامی کاریەکە ئاڵێ هەریەم لەگەڵتا قوربان گەڕێنوانە وەسپاس پەیامت چی بوو کە بەجێ تێش بۆ ماڵەوە وتە چی لەگەڵ یانە وەڵاهی هەر ئەوە وتم ئاگا لە ماڵ و مناڵەکە بێت ئیتر پێویست ناکە بەڕاستی ئەمڕۆ ڕۆژێکە زۆر عەیب بوو کە لە ماڵەوە دانیشیت گوێ لە ئیخبار گری ئیتر ئەمڕۆ ئەبێ ئەو ڕۆژەیەکە هەموو کەسێ هەڵوێستی خۆی هەبێ چونکە ئەمڕۆ میلەتی کورد لە هەر چوار پارچەی کوردستان لە قڕکردنایە دوژمنان لە هەموو لایەکەوە دژی کورد هەڵساون ئەوە تا دەوڵەتە زلیێزەکان لەگەڵ عەرەب یەکیان گرتووە بۆ لە ناوبردن و بۆ فرۆشتنی خاچی کورد بە وڵاتانی کە ئیتر پێویستە ئێمە ئەمڕۆ تا بۆ داوا بچێت ڕۆژ بەڵێ ئینشەڵڵا مش کورتە لەگەڵ ڕمە بەڵێ دێت لەگەڵ وەڵڵاهی من ئەڵێم نەیە خۆی تاقانەی هەرەوەمەیە بەڵامی کاریەکە ئاڵێ هەریەم لەگەڵتا قوربان گەڕێنوانە وەسپاس پەیامت چی بوو کە بەجێ تێش بۆ ماڵەوە وتە چی لەگەڵ یانە وەڵڵاهی هەر ئەوە وتم ئاگا لە ماڵ و مناڵەکە Hevan û daxuyaniya dawiya Nêçîrvan Barzanî heye di derbarê şer de şerê li Rojavayê Kurdistanê de em bi hev re lê binêrin. Niha hûn zanin min ji we re bes kir Colanî hikûmeta demkî a Sûriyê hemî çetên dewleta Tirkiye aniha bi navbenkariya Amerîkayê dixwazin enerjiya ku di nava Kurdan de bilind bûye ev hêza Serhildanê ev xeta netewî ev rihê netewî ji bo kêm bikin
Niha pêşniyazekî nû anîne dibe tamam. Li ser hesekê em li hev bikin. Tamam dibêje soz em nakevin bajarê Kurda lê tiştekî heye ji bîr dike hevanno. Berê ku hêzên çete bikevin Reqayê sozdan Mazlûm Abdî got were Şamê em tenê û piştî ku me li hev kir li Şamê Reqa û Dêre Zorê tu ji me re bihêle êdin em dest nadine. Pêşî gotin Tilhefrê Mazlûm Abdî çû Şamê çeteyê wî nesekînin. Nesekînin anha sedî pêncî Rojavayê Kurdistanê girtine. Yani jî Bakur Rojhilatê Sûriyê girtine. Tenê Rojavayê Kurdistanê maye. Vaya çi nîşan dide? Bêbextiya wan nîşan dide. İja piştî vê anha radibin cardin soz didin. Yani êdî Kurd bawerî bi sozê wetînin ne mümkün e hevando. Anha tu rêvebirekî Kurd cesaret nake. Cesaret nake here Şamê û cardin bu ara li hev bike. Anha şertê yekem ew e ew çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye acilen ji Rojavayê Kurdistanê vekişin biçin. Kesî pêşî li wan negirtiye. Peyman meyman tune. Madem hûn soza peymanê didin pêşî bila çete dev ji silehê xwe berdin bila vekişin derbasî aliyê din yê Firatê bibin. Wê demê bila heftekî du hefte derbas be em bizanin ku hakikaten şer tune ye wê demê êdî rayedarekî Kurd naçe Şamê. Ew dibe ya werin Rojavayê Kurdistanê ya jî li welatekî sêyemîn dibin garantûriya êdî Çîn dibe, Maçîn dibe, Tayland dibe, ku derê dibe nizanim êdî garantûriya Amerîkayê bi kêr nayê hevandan. Amerîkayê jî êdî îtibara xwe wenda kir. Yani masûmiyeta xwe wenda kir. Bêalîbûna xwe wenda kir Amerîkayê. Ji ber vê yekî êdî çavderekî sêyem lazim e ew jî ez bar nakim em dewletekî Ewropayê jî qebûl bikin. Dewletên Ewropayê tev di sinifê de man. Me behsa Nêçîrvan Barzanî kiribû ka em binêrin çi dibêje? Nêçîrvan Barzanî ragihand ku ew amade ye ji bo rawestandina şer û gihîştina agirbestekî her cure alîkariyê pêşkêş bikin. Serokê Herêma Kurdistanê di daxuyaniya xwe de dilgiraniya xwe, xemgîniya xwe ya li hember şerê di navbera Kurdan û Sûriyê de anî ziman dibe em li Herêma Kurdistanê bi dilgiraniyekê mezin li berdewamiya pevçûn û rûbirûbûna leşkeriya di navbera Qesedê de û Sûriyê de tên. Berdewamiya şer û pevçûnan gefeke ciddî li ser aramî û ewlehiya Sûriyê û Herêmê ye. Rast e. Metirsiya serhildana Daişê tîne rojevê. Ez parantezekî vekim hevanda. Ew teoriya ku gava din me ji were bes kir, me got ev hêzên Amerîka, İsraîl û Ewropayê çawa ku rê vekirine Daîş biçe, ev Daîş tenê li hember heştî şehbî şer nake. Ev Daîşî ku li Kurdistanê li ber deriyê duhokê têk şûn ew Daîşî heta ku heyfa xwe ji Kurdên duhokê negirin, heta ku nekevin hewlêrê dilê wan rehet nabe. Ev însanê ku em behs dikin, ev însanê hov ku em behs dikin, heta nekevin Şengalê ser û bin nekin bi emrê dewleta Tirkî, heta ku nekevin Maxmûrê dilê wan rehet nabe. Binêrin di hedefa wan de Şengal heye divê vana tola xwe bigirin, dewleta Tirkî ji bi wî şertê qebûl kiriye. Divê rojava pêşî ji dest derxin, paşê berê xwe bidin Şengalê, Maxmûrê, Hewlêrê, Duhokê. Yani komple wan deran hilweşînin çi dibe dewleta Tirkiye jî ji xwe aniha otorîteya tevgera siyasiya Kurd a PKK'ya gerîla jî li Qandîlê li Herêmê Parastinê nemaye. Çi dibe ew çete terin kevin wê derê bi cihê dibin êdî qet dernakevin. Li hember Îranê jî xwe hazir dikin. Yani plan û proje ev e. Ev çeteyên bi armanca heştî şehbî diçin temamê Kurdistanê didin ber xwe. İja Rêzdar Nêçîrvan Barzanî dibe vê yekê bizanibe. Yani vê yekê dibe bizanibe. Ku aniha de hedefê de Başûrê Kurdistanê heye, piştî Rojava. Heştî şehbî paşê derbasê Rojava dibin. Yani bu we mantıqî tê ev tiştek ku aniha gava din Ramî Abdurrahman bahs dike. Bu we mantıqî tê tabii. Çünkü her tişt kevir li şûna xwe xweş rûdinên. Daxuyaniya fermî a di derbarê kampa Holê de ew jî heye dikarim ji were bixwînim lê a herî muhîm jî ev e
Ez vê jora bixwînim mevano destûra we. Baweyekê lezgîn Mazlûm Abdî em bang li hikûmeta Sûriyê dikin êrişan rawestîne û vegere ser masaya danûstandinan. Ve yekî dibêje yani min di Anhayê de dibêje deqekî ez nûçeyê Anhayê vekim mevano. Di Anhayê de nûçeyekî heye banga Mazlûm Abdî heye. Tamam. Ez nûçeya Mazlûm Abdî a deqada wî dixwazim bibînim. Yani nûçeyekî hêzên me ber bi heremên Piranî Kurd ve vekişîn heremê me xeta sor e. Yani êdî heremên Ereban berdane dîsa xêra Kurdan ji Kurdan re heye. Daxuyaniya wî heye rast e. Ez hema bu ara parve bikim. Yani êdî çiqas rast e bila stûyê Ajansa Anhayê de be. Pirevana Kurdan hêzên me şam pabendî agirbestê nebû. Tamam. Gelo vaya saet çi da hatiye weşandin ez ji we re bêjim 18:34 Tamam e ez ji we re dixwînim hevanda. Fermandarê Giştî Qesedê Mazlûm Abdî ji Ajansa Anhayê re daxuya kirin hêzên wan bersiv didin êrişên hovaneyê yên li dijî welatiyên Kurd ên li tevahî hereman. Mazlûm Abdî berxwedana şêniyan û şervanan a li dijî êrişan silav dibêje. Li dijî avahî û girtîgehan ewciyek û çete û malbatên Daişî lêne li Şedadê, Kampa Holê êrişên xeternak çêbûn. Ji şeva berê ve hewldanên ketir û kontrolkirina Kampa Holê têne kirin bi tank panzêran êrişê dijwar pêk tînin. Ji berê ve parazvanên kampê mecbûr bûn vekişin. Tamam. Di dewama axaftina xwe de Mazlûm Abdî destnîşan dike ku çetên hikûmeta demkî li dijî bajarên Hesekê, gundewarên wê û Kobanî êrişên dijwar pêk tînin. Ev êriş li dijî tevahî bangên Qesedê yên beriya du hefteyan ji bo agirvestê kirine didomin. Êrişên ve ev êriş li gel tevahî bangên Qesedê erê. Ev êriş didomin yani hêzên Qesedê ji bo parastina herema Kurd vekişiyane herem û şêniyên ji bo me ji bo heremê ji bo milletê me herema me xeta sor e. Abdî da zanîn ku girtîgeha Extan ya bajarê Reqayê ku hîna jî şervanên Qesedê û YPJ diparêzin rûbirûyê êrişên dijwar û hewldanên ketinê ye. Ev jî şervanan rûbirûyê xeteriyên mezin û reva girtiyan re dihêle. Yani xeterî heye ku hevalê me li wê derê şehîd bibin û girtiyên li wê derê jî ya biravin ya ew jî werin kuştin. Abdî bang li koalîsyona navnetewî kir berpirsiyariya xwe ya parastina avahî û girtîgehên endamên Daişê bicih bînin, wezîfa xwe bicih bînin, berpirsiyariya xwe bicih bînin, divê hikûmeta Şamê êrişê xwe rawestîne û li masiya diyalogê vegere. Rast e, Mazlûm Abdî divê çarçovê banga diyalogê li Ehmed Elşara dike balkêş e, nizanim. Ji ber ku aniha millet rabiye ser piya divê çete vekişin aniha. Rast e. Endamên Daişê divê hikûmeta Şamê êrişê xwe rawestîne û li masê vegere. Mazlûm Abdî bang li gelê Kurd ê li tevahî cîhanê kir, bang li dostan kir, li dora berxwedana şervanên Qesedê bicivin û sivîlan biparêzin. Banga Mazlûm Abdî ev e. Yani wekî din hevano li sê gundên Kobanî şer û pevçûnên giran hene. Li gelek deveran derdora sirrînê jî ew seriya M4 jî li wan deran kemînên cidî da tînin pêşiya çeteyan. Karin bidin wekî din nûçeyên deqeya da wî hene tune ne. Rast e. Deqekî tiştekî dijî hatibû. Hevalê min ji min re dişînin. Gelek bala firên şer ji heştemîn baregeha jetan a li parêzgeha
Amedê a Bakurê Kurdistanê rabûne. Allah Allah. Balafirên şerên dewleta Tirkiye Amedê Bakurê Kurdistanê rabûne. Yani ev agahî ji wara bêjim beriya 10 deqe ji min re hatiye. Hevan er balafirên ku dewleta Tirkiye rakirine êdî nizanim ji bo Rojavayê Kurdistanê be pir ne baş e. Pir ne baş e. Ez aniha li rewşê binêrim. Çend ajansa min daxuyaniya Nêçîrvan Barzanî nîvco hêşt. Nêçîrvan Barzanî jî tiştekî girîng digot. Yani dibe ez ji bo şer bidim rawestandin ez dikarim bikim naberê. Yani di vê naberê de Şamê bang li Qesedê kiriye dibêje were li ser peymanekê nû em li hev bikin veya heqeten xiyanet e li Kurdan kirine. Li ser peymanekî nû merû çawa li hev dikin nizanim. Lê divê demê de ku aniha Serhildanê dest pê kiriye Kurd rabûne ser piya bi divê pêşî çete vekişin heta çete venekişin hevano yani ji hêza xwe tavîza nedin. Aniha rewşekî pir xirab em tê dane. Yani divê aramî çêbibe û hêza Kurd a eskerî yani ji vir û pê ve ne bi dewleta Tirkiye re ne bi dewletên Ereban re ne bi Amerîkayê re. İspat bû ku tu rêxistinekî Kurd nikare çeka dayîne. Yani gerîla nikare çeka dayîne. Dewleta Tirkiye qirra metîne aha we dît. Waxtê ku merû çeka dayîne yan jî merû vekişîne aha bû. Çê bû yani? Aynı wisa dibe. Yani mirova dikin girîl. Mirovan hakikaten dixwin yani. Hov. Bana hovin. Yani bana mirova dikin kebap. Yani Arab û Türk wisa ne yani? Yani weqet dît Tirkekî rabû pêşî li dewleta xwe girt got eybe şerme ya em vanara cîranin û çawa êriş dikirin? Dewleta me çawa dikare êrişê Kurdan bike? We nedît. Hûn nabînin jî. Hevan gelek nûçeyên lezgîn hene. Di navbera Qesedê û Şamê de agirbesekî 4 rojî hate ragihandin. Ji kerema xwe re erkê Qesedê bi dawî hatiye. Tom Barak dibêje erkê Qesedê bi dawî hatiye. Ka em binêrin Amerîkayê bi temamî ji ew ê îstîfa kiriye. Yani piştgiriya xwe ya ji bo Qesedê bi temamî daye sekinandin. Ez hema vê ji we re bixwînim. Hevan acela me tune ji kerema xwe re aniha nûçeyên lezgîn hatin. Ez bu ara parve dikim yek bi yek. Qet merex nekin. Erkê Qesedê çawa bi dawî biye? YPG, YPJ heye. Nûnerê taybetî Amerîkayê Sûriye Tom Barak di daxuyaniyekê de ragihand ku derfeta herî baş a ji bo Kurdên Sûriye tevlîbûna dibin sîwana hikûmeta nû ya bi seroketiya Ehmel Eşarayê. Tom Barak eşkere kir ku erkê hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê wekî hêza serekê ya li dijî Daişê bi dawî biye. Divê tevlî artêşa Sûriye bibe. Barak balkişan ser serdema nû ya piştî Esad derfeta herî mezin ya ji bo Kurdên Sûriye niha di qonaxa veguhestina piştî Esad de dibin hikûmeta nû bi seroketiya Serokkomar Ehmel El-Şara de ye. Ev dem rêyekê ber bi entegrasyona tam a nava dewleta Sûriye ya yekgirtî pêşkêş dike. Mafê welatîbûnê parastina çandî beşdariya siyasî tê de heye. Deqekî. Slav dengtê ez ana zindî de me tiştekî nû heye? Erê zindî de me. Tu tiştê nû hebe dikarî bêjî. Tamam baş e. Ve hevalê me rojava bû acîl telefon kir. Hevan no tiştî mühim dibêje derfeta herî mezin ya ji bo Kurdên Sûriye niha di qonaxa veguhestina piştî Esad te dibin hikûmeta nû ya seroketiya
el şara da bin werin bicih bibin gotinê dewleta Tirkiye li ser Kurdan ferz dike ev dem rêyekê ber bi entegrasyona tam anava dewleteke Sûriye ya yekgirtî pêşkêş dike mafê welatîbûnê mafê parastina çandî beşdariya siyasî a tam daye Kurda rayedarê Amerîkî bi bîr dixe ku sedema hebûna wan a berê nebûna hikûmeteke navendî ya bihêz li hember Daişê bû îro rewş bi bingehên guheriye wedît çawa Kurd firotin dibe rewş guheriye Sûriye niha xwedî hikûmeteke navendî ye wekî endama not tevlî hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê biye ev yek sedema hevkariya Amerîka û Qesedê diguherîne yani armanca esliya Qesedê wekî hêza sereke ya li dijî Daişê ya li ser Erdê bi piranî bi dawî biye yani hevano armanca Qesedê di tekoşîna li hember Daişê de bi dawî biye yani Amerîka piştgiriya xwe ya ji bo Qesedê bi temamî vekişandiye aniha Kurd mane hêviya Kurda ji ber ku Şam êdî amade ye hem jî di wê pozisyonê de ye ku berpirsyariyên ewlehiyê di nava kontrolkirina girtîgeh kampên Daişê de bigire stûyê xwe Tom Barak li ser navê Donald Trump Kurd firotin aniha hevanda Tom Barak hûrguliyên peymana di navbera Qesedê û Şamê de eşkere kirin tamam yani ew berda ye tiştekî berda ye vaya yek Tom Barak çû niha Mesûd Barzanî dibêje bi tu awayî em qebûl nakin ku Rojavayê Kurdistanê zerar bibîne ew jî wekî nûçeyekî hevano ya din jî ez binêrim ev peymana ku behs dikin Wezareta Parastinê ya Sûriye ragihand ku şerê di navbera Artêşa Erebana Sûriye û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de li hemû eniyan ji bo 4 rojan hatiye rawestandin hevano kesên li herêmê kesên Rojavayê Kurdistanê heqeten aniha şer hatiye rawestandin ne hatiye rawestandin hêzên colanî vekişiyan ve nekişiyan çünkü aniha derewekî li holê ye dibêje şerê li hemû eniyan ji bo 4 rojan hatiye rawestandin Wezaretê diyar kir ku agirbest wê îşev saet 20 de dest pê bike agirbest 4 rojan wê bidome em radgihînin ku gulebarana li hemû sektorên operasyonê Artêşa Erebana Sûriye wê were rawestandin ev yek wê îro yani sêşemiyê 20 kanûnê 20 çile ev yek îro roja sêşemiyê 20 çile 2026 saet 20 de dest pê bike saet 20 li gorî rojava yani saet 6 da heta saet 6 yani em dikarin şer bikin yani ya çi süper ehmeqin Wezaretê sedema vê biryarê vegerand ser lihevkirinên dawî û wiha got ev biryar wê ji roja ragihandinê ve 4 rojan berdewam bike ev yek wekî pabendbûna bi wan têgihîştina ne ku ji aliyê dewleta Sûriye ve bi Qesedê re hatiye ragihandin ji bo serxistina hewlên niştimanî Wezareta Parastinê di dawiyê de teqez kir ew ê wekî mertalê gelê Sûriye hemû pêkhatiyên wê bimînin ji bo parastina ewlehî û aramiya civakê ew ê hewlê xwe kêm nekin hevano ev gefekiye li hember Rojavayê Kurdistanê aniha her çend colanî û hikûmeta xwe bibêje me ji bo 4 rojan agirbest îlan kiriye jî di van saetan de şer û pevçûn bi dijwarî didomin divê merov goh nede wan ji bilî Kurdan xêra tu kesekî ji Kurdan re tune ye aniha Amerîkayê bawekî fermî dawî li erka Qesedê aniye êdî Qesedê di hêza hevpeymanî de cih nagire ji ber ku colanî xiste şuna xwe ew tişte ku gava din ji we re pêşkêşî kir yani pêşî ew ê êrişê Îranê bikin êrişê heştê şehbî bikin bi destê colanî û çeteyên dewleta Tirkiye ve hemî ve piştrast bû rast derket baş e ez xatir ji we dixwazim hevano di saetên pêş me de em ê bernameyên taybet çêbikin belkî bi şev kan binêrin li gorî rewşê dem baş silav rêz